Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Divê em derheqê Yahudî û Xrîstyanan de xwedî malumat bin. Ev bûyerên ku aniha diqewmin û em di nav de dijîn, bi me daye nîşandan ku divê em derheqê Yahudî û Xrîstyanan de malumatên xwe pêşve bibin. Lewra kar û îşê me mijûlbûna bi Yahudî û Xrîstyanan re ye. Aniha wexta em wan dixwînin, nemimkin e ku em bibêjin malumatên me yên derheqê alema Yahudî û Xrîstyanan ên ku bi me re şer dikin de bi salan me bombebaran dikin, axên me îşgal kirinin, keda me dixwin bes e. Bilxasa di vê rojeva germ de bênavber em li ser wan diaxivin û dipeyivin, qisseyan dikin, dinivîsînin. Ji ber vê yekê em nikarin vê kar û îşê êdî bi van malumatên xwe yên kêm yan jî bi hin ayetên hatine ezberkirin derheqê wan de gotinan bibêjin. Ji ber ku haya hin însanên me ji vê yekê heye lêkolînan dikin, em fam dikin ku malumatên xwe pêşve dibin, birine. Lê divê em wek misilman, em malumat û şîroveyên xwe ji çavkaniyên saxlem hîn bibin. Em xwe bispêrin van çavkaniyên saxlem. Divê em ji bîr nekin tenê bi hîsiyatên hemasî yanî bi hîsên qehremanî û dîlawerî, bi hîsên qewmî ev yek nabe. Divê em xwe bi vê yekê nexapînin. Hewce ye em sekan û xwînsar bin. Bi piralî li bûyeran binêrin. Ev yek wê ji bo xêra mislimanan be. Weka di her meseleyê de divê meseleyê de jî bilxasa piştî Qur'ana pîroz û tefsîran divê em pêşaniyê bidin xebatên akademîsyenên ku derbarê Yahudî û Xrîstyanan de bi salan e lêkolînê dikin, em wan bixwînin. Em dikarin ji van berheman hin berheman wiha tewsiye bikin. Ansiklopedya İslamê ya Diyanetê, Profesör Baqî Adam, Profesör Mahmud Aydın, Profesör Şinasî Gündüz, Profesör Ömer Faruk Harman, Doçent Zafer Duygu, Doçent Yasin Meral, Profesör Ekrem Sarıçoğlu, Profesör Özkan Xıdır. Ez wisa tahmin dikim ku weberiya van berheman weberhemên Mewdûdî û Seyyid Qutb xwendine. Divê em ji bîr nekin, ji îro pêve kar û îşê me Yahudî û Xrîstyanin, şer û herba me jî bi wan re ye, ticaret û bazirganiya me jî, îxracat û îdxalata me jî û turîzma me jî bi wan re ye. Çi misliman rêçika xwe ji rojavayê dibirin, çi jî ew rêçika xwe ji van deran dibirin. Wê demê divê em baş fehm bikin. Vesselam.